Yanî pirtûk demê mero digirê destê xwe wekî got mecîdiyekî bigirê destê xwe, zêrekî pir hêja bigirê destê xwe. Kerema xwe dikarî Me me gelek zehmetî di vê pirtûkê de bi rastî jî dîtin. Mesela ji deh ciwanên ku tevlî bûn em gihana asta heşt ciwanan. Ji ber hinek derfet û şertên mercên ku ciwanên xwe kişandin hinekî zehmetî hebûn. Ciwanên ku tê de di pirtûkê de cihê xwe girtin hin kes yanî ça bi tecrîbeyê wa hebûn wek dilyar em bêjin tecrîbeyê wî hebû kêm zêde nivîsandinê de. Hinek jî ebeden tecrîbeyê wan nekê nebû di nivîsandinê de. Vana kê em vî alî de gelekî zehmetî me dît. Taban me ew jî kir ji bo hevsengiyekê di navbera her du aliya de çêbikin. Zehmetiyên me dîtîn bi rastî jî cara yekê hinek ciwana lêkolîn nekiribûn. Dît lêkolîn jî hinekî bingehê xwe ji aliyê ragihandin, rojnamegerî hinekî xelfiya te, backgrounda te di nava civakê de dihebê saziya nas bikin. Hinekî va aliya de kêm zêde em ciwana re bûne alîkar ku dikaribin tensîqa xwe di navber civakê de bikin, saziya de bikin. Novîn jî behsa hinek saziyan kir. Di va de zehmetî hebû. Nivîs ti carî nehatibû nivîsandin. Tu ware mesela bi saeta carna me civîn çêdikirin ser telefonê an jî me karîban eger pêwîstî hebe me wa dîtibane. Me bi ware meselen danûstandin dikir, çawa dikaribin vê lêkolîna xwe bikin, nivîsa xwe çawa dest pê bikin, çîrokê dest pê bikin, çîrok û agahiya çawa bi hevdû ve girê bidin. Ev nakê pir girîng bû ku ciwan bigin vê asê. Miswedde hebûn meha yekê gerek werê piştî wê nakê carekê dubare sê cara dubare mesela hinek ciwan ji wan nakê deh cara misweddê xwe ji me dişiyandin. Dîsa me li wan vegerandin. Ev gerek kêm e, gerek ev zêde be, gerek em vê wilo bikin. Zehmetî vî alî de pir hebûn. Encam çawa bû mamoste Sîndar? Encama wê nakê ez karim hinekî vê jî bêjim. Rast e zehmetiyê wê nakê di aliyê nivîsin bi zehmetiyên hinek aliyên saziyên pêwîndar ku hinek mijar hesas bûn nikarîbûn ew bin hinekî di wê de jî zehmetî hebûn ku em nikaribin wa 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 agahiya jî têxin pirtûkê de ji ber hinekî hesas bûn. Ser encama vê pirtûkê bi rastî jî gelekî gelekî girîng bû. Çima beşên ku me behsê kirî gelekî girîng in. Rola ciwanan di nav siyasetê de, tundiya elektronîk, madeyên hişbir, kêşeyên kesên astengdar, mijarên pir ku hatine paşguhkirin bi taybet di nava civaka me de ku îro bi rastî bal were ser kişandin wan hekî. Ez rexnekî dî jî dikim li ser qada ragihandinê ku ahenga me dema hata darxistin bi komekî ciwanî mezin ku cara yekê li navenda hererekê kom dibin ti carî yanî wek navenda hererekê got ku cara yekemîn em ciwana dibînin em ciwana li cihê nivîsandinê dibînin çawa em di civakê de ev mijar hatine paşguhkirin qada me yê ragihandinê de jî hatine paşguhkirin kesekî ser va mijara pîş ba pir baş berfireh neye nehatiye nivîsin belkî carna hinek gotar di aliyê madeyên hişbir wan de hatine nivîsin lê tiştin seranser in lê demet lêkolînekî baş dike ku her mijarekî ji van mijarê hatine nivîsandin demê pêş her ciwanekî ji wanakê bixê pirtûkek Rastî jî dibê pirtûkek ji ber me hinekî kom kir bêjê me rê vekir ku êdî ev mijar her yekî ji wan bibê pirtûk me rê vekir.